Belê, eva berdewama dersa 55 ye. Baş. Em dîsa devam bikin. Alors. Em ê ana bêjin mesela em hatine dikanekî em dixwazin bizanin ev dikan saet çende de tê girtinê. Em ê ji mêrik re bêjin vira saet çende de tê girtinê? Est-ce que quelle heure fermée? Est-ce que quelle heure fermée? Deqekî. Est-ce que Me avîtê ha, min rast neko. quelle heure fermée? Ok. Berê xwe bidinê. Me got saet çenda de? Em çawa bêjin saet çenda de? À quelle heure? À quelle heure? Saeta te xweş, baş e. Pêşiviya bêjin. À quelle heure? Saet çenda de? Ha. Me got tê girtinê. Em ê çawa bêjin tê girtinê? Ça se ferme. Ça se ferme. Ouais, ça se ferme. Yani Gökhan rast e est-ce que quelle heure fermée? Ez te fehm dikim. Ez te fehm dikim yani niyeta te yani mebesta te çi ye, merema te çi ye ez jê fehm dikim. Lê divê em viya bi qaydeyekî xweş, bi zimanekî xweş bêjin. Tê girtinê ça se ferme. Tê girtinê em ê bêjin saet çenda de. Tê girtinê saet çenda de. Ça se ferme à quelle heure? Ça se ferme à quelle heure? Em karin vî aha îsî jî lê zêdekî. Îsî lê zêdekî jî dibe nekî jî dibe çimkî sa di wir de ew sa tê mana ev dikanê ha. Okey dikeve şûna wî. Ji ber ku dikeve şûna wî tu li wî dikanê bî tu bêjî ça se ferme à quelle heure îsî? Dikarî îsî lê zêdekî dikarî lê zêde nekî jî. Bi kêfa xwe. Baş e? Mamoste dikan butik Dukan dukan boutique e, magazin e, épicerie e, di sê navê wî hene. Super supermarché ye. Zanî ana gulî dikana diguhere. Alors, ça se ferme à quelle heure? Ça se ferme à quelle heure ici? À quelle heure? Ez karim ici daynim serî jî ne wisa? Erê mamosta. Voilà. Ici, ça se ferme à quelle heure? Mhm. Saet çenda de vira tê girtinê. Baş e. Baş e. Em ê bêjin saet çenda de vedibe, em ê çawa bipirsin? Saet çenda de vedibe? Ça, ça s'ouvre euh, à quelle heure? Ewa kî bû got? Fesih. Fesî, bijî, bijî. Aynen. Ça s'ouvre à quelle heure? À quelle heure? Yani saet çenda de tê vekirin, em zêde bi kurmancî wisa nabêjin, em bêjin saet çenda de vedibe. Baş e. Saet çenda de vedibe. Saet çenda de vedibe. À quelle heure ça s'ouvre? Yan jî ça s'ouvre à quelle heure? Ku ez bêjim sibê saet çenda de vedibe, em ê çawa bêjin? Demain. Euh, à quelle heure ça se ouvre? Ça s'ouvre? Voilà, eva jî çêdibe. Demain, à quelle heure ça s'ouvre? Em dikarin wiha jî bêjin. Ça s'ouvre à quelle heure demain? Ev jî çêdibe. Mhm. Sibê saet çenda de vedibe, tê vekirin. Mhm. Ça s'ouvre à quelle heure? Demain, ça s'ouvre à quelle heure? Tamam, ça jî bêjin. Ok, pir baş e. Hesen dengê me tê te? Belê mamoste tê. Baş. Okay. Okay. Em ê bêjin kengî vedibe. Em ê çawa bêjin kengî vedibe. Hesen vira ji me re bêje. Vira kengî vedibe. Quand ça s'ouvre. Voilà, quand ça s'ouvre. Aynen. Yan jî em dikarin bêjin ça s'ouvre quand. Ne wisa? Quand. Belê. Her du jî dibin. Quand ça s'ouvre. Em bêjin ça s'ouvre quand çêtir e. Ça s'ouvre quand. Kengî vedibe? Tê vekirin. Em ji ber ku ev zêde bi kurmancî nabêjin tê vekirin, em dibêjin vedibe. Kengî tê girtinê em ê çawa bijin bira Baran bêje. Ça se ferme quand? Xetayekî piçûk heye çi ye wa? Ferme. Quand ça se ferme? Na mesele ne quand bû. Tiştê ku Emra got ew e. Ferme divê bêjî ferme ne ku ferme. Ha ferme. Ça se ferme quand? Ça se ferme quand? Ça se ferme quand? Kengî tê girtinê. Kengî tê girtin. Okay, pir baş e. Ana em ê henekekê bikin, em ê bêjin kengî tê şuştinê, cewaba me jî wê eva be. Gava ku qirêj bû. Okay. Yekî ji we dibêje eva kengî tê şuştinê, tu jî cewab didî dibêjî gava ku qirêj bû. Em ê çawa bêjin eva kengî tê şuştinê? Ça se lave quand? Ça se bravo, ça se lave quand? Aynen. Ça se lave quand? Em ê çawa bêjin kengî qirêj bû? Gava ku qirêj e, wexta ku qirêj e. Atan salî. Cardin bêje? Atan salî. Atan? Atan. Na. Na. Mamoste. Wexta ku qirêj e em ê bêjin. Kengî tê şuştin wexta ku qirêj e. Quand ça salé? Quand c'est salé. Ah, pardon. Quand c'est salé. Ah, bizim salé. Quand c'est sale. Quand c'est sale. Wexta ku qirêj e. Okay. Kengî tê şuştin? Ne çimkî ev û ev quand tê mane wexta ku, gava ku tê wî maneyê jî. Neviya dî. Kengî tê şuştin? Quand c'est sale. C'est sale. Nav parantezê de dibêjim gava ku qirêj bû, lê em Fransî wisa nabêjin, dibêjin gava ku qirêj e. C'est sale. C'est sale yanî qirêj e. Quand c'est sale. Gava ku qirêj e. Em kurmancî dibêjin gava ku qirêj bû. Ça se lave quand? Quand c'est sale. Ok. Baş e. Okay. Ez ê bêjim berê xwe bidinê ji bona ew ê mesela bêjin destê min de ewek heye min tiştekî kiriye tiştekî ku ez baş nizanim mesela em bêjin xwarinekî ye nav qutîkekî de ye ez nizanim wî xwarinê çawa rakim çawa hilînim gelo ez ê di nav embarê de hilînim têxime nav dolabê zanî ez ê çawa hilînim yan jî ez ê li ku derê hilînim aynen tiştekî hatiye xwarinekî ye gelo ez ê wî li ku derê hilînim ez ê rakim nav dolabê rakim embarê ku derê ez ê bêjim eva li ku derê tê hilanîn ez ê çawa bêjim? Ça se le garde où? Car din bêje Emrah gelek xweş bû. Car din bêje. Ça se le garde où? Le divê tine be. Ça se garde où? خلاص. Ça se garde où? Ah, ok. Eva li ku derê tê hilanîn? Ça se garde où? Aha. Ça se garde où? Em ê bêjin nav dolabê de tê hilanîn, nav dolabê de meriv radike, datîne nav dolabê, em ê çawa bêjin? Ça se garde dans la frigo. Bravo, ça se garde dans le frigo. Voilà. Ça se garde dans le frigo. Em ê bêjin ça se garde dans le frigo. Yani tu wî nav firûnê de nav dolabê de hiltînî. Danaynî derve. Zanî? Okay. Herkes vê fam kir newsa? Cimet. Belê. Ça se garde radikî hiltînî zanî? Vedşêrî hiltînî cem xwe. Demek ki ew xwarinekî wisa ye ku tu derve rakî, tu derve hilînî wê xerab e. Divê nav dolabê de hilînî. Baş e? Rast mamosta. Okay. Baş e. Alors. Ez ana dîsa cümlekî çêkim. Gerçi em piçekî tekrara tiştê ku em hîn bûne, em tekrara wana bikin, piçekî bi Fransî. On va parler un peu en français, voilà. On va parler un peu en français. On va discuter un petit peu. Alors, ça, c'est mon portable. Baran, est-ce que ça se mange? Baran, je t'entends pas. Je t'entends pas. Non, ça se mange pas. Ok. Et est-ce que ça se boit? Non, ça se boit pas. Ok. Alors, Hassan, Oui. Ça c'est du café. Ça, c'est du café. Est-ce que ça se mange? Non, ça se mange pas, ça se boit. Ah, d'accord, ça se boit. Ok, très bien. Alors, Et Fassi, ça, c'est un livre. C'est un livre. Et est-ce que ça se mange? Non, ça se mange pas. Ça se livre. Alors, ça se lit. Ça se lit. Ça se lit, d'accord. Se lit. Ok. Et pour toi, ça se vend beaucoup? Ça se vend beaucoup. Regarde, ça, c'est Hawar. Tu sais ce que c'est Hawar? Tu sais? Tu connais Hawar? Non? Baş fam nakir. Alors, ça, c'est un livre que Jaladet Ali Badarkhan a écrit. C'est un grand écrivain. Est-ce que ça se vend beaucoup? Est-ce que ça se vend beaucoup? Ah oui, ça se vend beaucoup. Ah oui, c'est vrai. Ça se vend beaucoup. Ok. Ok. Baran. Baran, ça, c'est un verre. C'est un verre, tu le vois. Est-ce que ça se jette? Non, ça se jette pas. Ça se jette pas. Pourquoi? Parce que ça se boit. Non, parce que c'est pas cassé. Neşkestiye. C'est ça. Ouais. Non, neşkestiye. Ça se jette pas parce qu'il n'est pas cassé. Ok, très bien, on continue. Alors, il y a qui d'autre? Il y a Amra. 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 Quel Amra? Amra Kaya. Amra Kaya. Amra, est-ce que ça, c'est un portable? Est-ce que ça se lave? Non, ça se lave pas. Mais ça se nettoie? Oui, Oui, ça se nettoie. Bon, et ça se lave? Ça, c'est... Attends, tu le vois? Tu le vois? Non. Non, ok. Non, tu Non, vois pas. non. Et ça, c'est un t-shirt. Ça se lave? Oui, ça se lave. Ok, très bien. Alors, c'est qui? Cheikh Cheikh pişt perdê dengê me tê te? Cheikh na dîsa eva jî dîsa deng naçêkê. Ok. Min ji kî nepirsî, min bi kî re qise nekir? Ji min re qise nekir mamoste. Aha. Û Gökhan min ji te jî tişta nepirsî bawer kim, ne wisa? Na mamoste te min nepirsî çûm hewekî. Ok. Emrah Erdem. Oui, mamoste. C'est un livre, est-ce que ça se lit? Oui, ça se lit. Oui, ça c'est un livre. Ça c'est un livre. C'est un livre. Oui, ça c'est un livre, c'est vrai, mais est-ce que ça se lit? Oui, bah oui, ça se lit. Enfin, bah oui, bien sûr que ça se lit. Ok, très bien. Et ça s'écrit aussi? Ça s'écrit? Non, ça c'est pas déjà écrit. Ouais, c'est déjà écrit. Mais les livres, ça s'écrit? Bah oui, bien sûr. Ok, très bien. Et, bien, Gökhan. Ok. Gökhan, c'est un livre. Est-ce que ça s'écoute? Non, ça s'écoute pas, ça se lit. Bravo, bravo, bravo. Super. Ok. Gelekî baş bû, gelekî baş bû. Em ê ana eynî ev tiştê ku Gökhan kir pir xweş bû. Ez ê tiştekî yani mantıksız bipirsim, bêjim. Bipirsim hûn ê jî ji min re bêjin na ew wisa nabe wiha tê kirinê. Baş e? Kê eynî mîna çawa ku Gökhan kir. Baş e? Mesela min got çi? Em tekrar bikin. Min got est-ce que ça s'écoute? Eva tê guhdarî kirinê. Eva got na, non, ça s'écoute pas, ça se lit. Na eva nayê guhdarkirinê, eva tê xwendinê. Newsa. Em ana eynî tiştî bi tiştê di bikin. Ez ana ji we bipirsim. Emra Erden, ça c'est du café, c'est, voilà, c'est du café. Est-ce que ça se mange? Non, ça se mange pas, ça se boit. Merci, merci. De rien. Alors, hop, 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 hop. Ok. Alors, Fassi, c'est un portable. Oui. Est-ce que ça se lit? Non, ça se lit pas. Ça se lit et Appel, appel. Ouais, bon, ça se lit pas, mais ça se regarde, non? Ça se regarde. Oui, ça se regarde. Ouais. Et ça, c'est toujours un portable. Est-ce que ça se lave? Ah non, ça se lave pas. Ça se la garde. Oh, ça se nettoie. Ça se nettoie. Ça se nettoie. Yani çi? Nettoie, tête paqijkirin. Aynen. Nayê şuştinê lê tête paqijkirinê. Rast. Bien. Emrah, no, Baran, Baran. Baran, ça c'est du café. Est-ce que ça se fume? Non, ça se fume pas. Et ça se fait quoi? Non, ça se fume pas. Ça c'est boire un café. Ça se boit, خلاص. Ça se boit. Ça, non, ça se boit. Ça se boit. خلاص. Bien. Bien. Emrah Kaya. Nasıl? Emrah Kaya Dorata Yana. Başla. Bonjour. Bien. C'est un livre. Est-ce que ça s'écoute? Non, ça s'écoute pas. Ça se lit. Ok. Très, très bien. Gökhan, c'est un portable. Est-ce que ça s'achète? Est-ce que ça Non. s'achète? Oui, tu s'achètes comme vous voulez. Mon gars, t'as dit maintenant tu aurais. Oui, ça s'achète, ça s'achète. Mais ça se mange pas, non? Ça se mange, ça? Non, ça ne mange pas. Ça se mange pas. Ça se mange pas. Très, très bien. Très bon, cher. Dengê me dîsa naçe şêxê min, şêx ne li wê Quranê. Na wala. Çika? Kemal? Na, dengê me naçe Kemal. Başı. Alors, Ma Hassan. Allez. Alors, Hassan, c'est un bon livre. C'est un bon livre. Est-ce que ça se jette? Non, ça ne se jette pas parce que ça, c'est un bon livre. Ok. Donc, ça se garde. Oui. Ok. Très bien. Dis-moi, وایە دیارە هون سەروەخت بوونە سەر vê meseleyê kêm zêde. Yani ez dibêjim ser vî meseleya me em têra xwe sekinin heta niha tiştê ku me got tiştê ku we fehm nekir tê de heye gelo? Eger tune be em ê du sê cümleyên em ê du sê cümleyên wisa hîn bibin ku Fransî her ro dibêjin. Em ê ser wana bixebtin. Du sê cümle enî bi vî qeydiye lê hinek manê wana ew e. Cihê ye, cuda ye. Pirsê we hene heta niha? Mamosta Bêje. Ez ça têm hezkirin? Çe ez têm hezkirin an na? Wû di ça dibêje? Okay, me fehm kir, me pirsa te fehm kir. Me pirsa te fehm kir. Rast e. Pirsa te zaf mantiqî ye. Pirsa te zaf mantiqî ye. Ji bo ew ê bêjim ji bo tiştê wiha em formekî din cümlekî din çê dikin. Em bêjin est-ce que on m'aime? Est-ce que on m'aime? Tabii em viya hîn nebûne hê. Çima ev tiştê ku em hîn bûn ji bona ya te nabe mesela? Çima nabe? Ez ser wî difikirim. Çimkî ev pirsa ku te kir, tu dibêjî gelo ez têm hezkirinê, tu behsa kî dikî? Hindek insan hene, hindek insan hene gelo ewana ji te hez dikin ya na, yani xel ji te hez dike ya na, ez têm hezkirinê. Tu normal tê hezkirinê, insanekî ew yani ew imkan heye, ew ihtimal heye. Zanî? Lê mesela ew ihtimal heye ji bîr neke. Ew ihtimal her tim heye. Lê mesela em bêjin kitêbek yani kitêbek nayê xwarinê, zanî? Piçekî ferq heye yani. İhtimala xwarina wî tune yani. Ancak tê xwendinê. Lê pirsa ku te kir ji ber ku tu ihtimala ku xelk ji te hez bike, ihtimala ku yani gelek tişt tu karî bêjî. Gelo ez têm hezkirinê, gelo ez têm fehmkirinê mesela, gelo ez têm fehmkirinê, gelo ez têm hezkirinê, gelo ez têm em bêjin gelo xelk ji min nefret dike ya na. Cümlê wiha ji bo cümlê wiha em bi Fransî aha dibêjin est-ce que on m'aime? Em ê ser viya bixebtin. Meselekî baş e. Berê xwe dema pir rehet e. Ez ana binivîsînim. Gelo ez mesela est-ce que qu'on m'aime? Ok. Est-ce qu'on m'aime? Yani gelo ez têm hezkirinê. On em nîne mamoste em tenê hezkirin. Aha, na, belê. Bira pêşî her kes viya tekrar ke paşê ez werim ser meselê. Bira ke bêje est-ce que Est-ce que est-ce que on on m'aime? Est-ce qu'on m'aime? Est-ce que on m'aime? Est-ce qu'on m'aime? Ok. Est-ce qu'on m'aime? Belê. Eva tê mana gelo ez têm hezkirinê. Lê eger hûn lê binêrin herf bi herf ew on çi ye? On em. Em. İşte on di Fransî de xwediyê sê mana ye. Yek em e, ya dudiya xelk e. Tê mana xelkê, milet, xelk. Binêr, eger hûn onê wek xelk fehm bikin di vir de, on m'aime tê çi maneyê? On m'aime? Xelk hez min dike. Xelk hez min dike. Aynen, süper. Xelk ji me hez dike. Binêr, işte Fransî gava ku got gelo ez têm hezkirinê, Fransî dibêje gelo xelk ji me hez dike. Binêr. Aynî maneye ne wisa? Gelo ez têm hezkirinê, xelk ji me hez dike. Fransî wiha dibêjin. Dibêjin est-ce qu'on m'aime? Hem belê min gotibû sê mana wê heye, belkî çar jî hebin. Mesela hem tê mana xelkê, hem jî tê mana merif. Minê merif. Mesela em bêjin tu dibêjî ya meriv wiha nake, meriv viyan nabêje, meriv viyan naxwîne. Ne wisa? Em kurmancî wisa dibêjin. Meriv vî tiştî ha nake, meriv wiha nake, yanî aliyê Nisêbînê dibêjin êk, êk wiha nake, yek wiha nake. Zaf fesî hûn çawa dibêjin? Em vihê nake. Em mirov. Mirov. Hûn dibêjin em? Erê em. Bêjin. Rexê me dibêjin mirov. Em mirov, mirov. Ha, rexê me jî dibêjin mirov. Dibê mirov tiştê aha nake, mirov aha nake, mirov dayika xwe gudarî dike, mirov qedrê bavê xwe digre, ne wisa? Belê rast. İşte on hem tê mane yek em, dudu xelk, sisê jî mirov. Divê ewê de, divê konseptê de, divê tê vî manê. Jî em ana duduya de ne. Me em ji xwe em zane em tê çi mane. A di vir de em dibêjin xelk. Ez ku mem gelo xelk ji me hez dike yan jî gelo ez têm hez kirinê. Pirtir tê wî mane ez têm hez kirinê. Wî maneyê dide. Baş e. O zaman mamoste tu tê hez kirin ez ku on tem. Bravo, süper, süper. Est-ce qu'on t'aime? Aynen. Est-ce que on t'aime? Ev jî tê mana çi? Tu tê hez kirinê. Lê fesî yanî mesela gava ku tu bi kurmancî bêjî tu tê hezkirinê, tu vî cümlê ha heqeten dikarî wiha jî bêjî. Gelo xelk ji te hez dike? Ne wisa? Yani aliyê mane, tu maneyê de kes dikare ji min re bêje wala ferqek heye aliyê de. Aliyê maneyê de. Aliyê maneyê de ferq tune. Tu tê hezkirinê yan jî xelk ji te hez dike, alem ji te hez dike. Eynî tişt. Okey. Baş e. İşte ev on piçekî ser de bifikirim ya ser vî meselê ha. On lit beaucoup. Mesela em bêjin ku tu bêjî na zav ew dibe. Zav ez ku hûn tem gelo ez têm hezkirinê gelo tê axaftin tê gotin ha mesela ku tu bêjî gelo ev tê gotin em ê çawa bêjin ev tê gotin em dikarin bêjin est-ce que ça se dit? Ne wisa cemaet? Erê mamosta. Est-ce que ça se dit? Gelo est-ce que ça se dit? Est-ce que ça se dit? Gelo ev tê gotinê. Em dikarin wiha jî bêjin. Est-ce que on dit ça? Est-ce qu'on dit ça? Aynı manaya ha. Est-ce qu'on dit ça? Gelo ev tê gotinê. Yani di vir da nêzîkî hev dibin. Yani aynı tişt. Est-ce qu'on dit ça? Gelo ev tê gotinê. Est-ce qu'on voit ça? Wala hema bêje hemiye de jî dikeve şûna hevê. Nêzîkî hev in, birayê hev in. Lê gelo ez têm hezkirinê, ez ku me. Okey? Mesela ez bêjim gelo xelk bi te re. Mesela ger tu bêje xelk bi te re qise dike, em ê çawa bêjin? Xelk bi te re qise dike, em ê çawa bêjin? Que on parle? Cardin bêje Gökhan. Est-ce que on parle? Voilà. Est-ce qu'on parle? Est-ce qu'on te parle? Te Gelo parle. xelk bi te re qise dike? Est-ce qu'on te parle? Hende xelk bi te re xelk on te parle. Gelo est-ce qu'on te parle? Mesela tu ji keçikekî bipirsî, mesela keçikekî bedew e, mesela mijin tu jê dipirsî ya tu bêjî derve xelk te dinêre, mesela binêr. Normal. Evî vî pirsê ez bi kurmancî ez aha nikarim bêjim. Gelo derve tu tê lê nihêrînê. Nesa, binêr çê nebû, bi kurmancî meriv nikare wiha bêje. Tu tê lê nihêrînê. Mesela em dikarin bêjin tu tê hezkirinê, lê tu tê lê nihêrînê çê nabe. Loma em bi kurmancî mecbûr dibêjin xelk. Gelo derve xelk te dinêre? Ne wisa Fesî? Erê mamosta. Tê digihê ne wisa bira? Okay. Em ê çawa bêjin gelo derva xelk li te dinêre? Bira baraj min re bêje. Yok, tawak. Ha? Est-ce que tu te regardes? Alo. Est-ce que tu te regardes? Tê mana gelo tu li xwe dinêrî. Tu te regardes, tu li xwe dinêrî. Min got gelo xelk li te dinêre. Est-ce qu'on te regarde? Bravo. Est-ce qu'on te regarde? Est-ce qu'on te regarde? Est-ce qu'on On te te regarde. regarde dehors? Il y a dit à l'extérieur. Un besoin dehors, dev. Est-ce qu'on te regarde dehors? Xelk li derva li te dinêre.